Mihemed Emîn em hûn bizanin û hûn gişt pê hisiyan jî ku gelekî zehmetî dît. Vê rejîma faşist Sûrî ew girt, ew êşand, ew îsticwab kir. Xeyrî wan jî ev ê ku wukelaê wê jî kê nefsa lîskê heqî wî terqî kirin, ew girtin, ew êşandin, ew Em lijna merkezî rûniştin, çîroka xwe ji me got, me got em dixwazin ku tu ji ber vê xerabiyê derkeve, ev tiştê ku serê te tê kirin, me rabû biryar stend ew şand ji derveyî Sûriyê. Îro miletê Kurd ji hemû wexta bêtir bi gelekî qencê xwe yê, ê xwedî rêbaz, ê netewiya Kurd diparêze, ê ku biratiya gela tune. Xizmeta tu ji xwe re xizmetê nekî kes xizmetê ji te nake. Ne misilmantî xizmeta te dike û ne xeyr jî xizmeta te dike ku tu xizmeta xwe nekî. Yekîtiya miletê Kurd xizmeta xwe bike, ew karibe vê pirsgirêka kurdî çilo karibe biparêze, çilo xizmeta wê bike, çilo karibe bide ew kesê qencê xwe bide pêş, çilo karibe em miletekî bêxwedî nî, kesekî me tune. Eger em ji hev nekin, em li hev nemiqate bin, em xizmeta hev nekin, ne tirk xizmeta me dikin û ne ereb xizmeta me dikin û ne firs û ne dewletê mezin xizmeta.